Aloziyên vêdawiyên Şingalê hêj metirsiya serhildanê tê kirin. Daxuyaniyên berpirsên PKK û partî jî amaje ne bi mana rewşê bi awayekê awirte û kûrbûna zêdetir ya arîşeyên navbera wan. Barzanî di çarçoveya civîna digel Mîr Tehsîn Beg Mîrê Êzdiyan û babeşê xwe endamên civata rohaniya Êzdiyan ragihand, heya ku saziyên resmiyên herêmê û hêza pêşmerge li devera Şingalê hebe, nabe hêzên din hebin ku rêyê ji avakirin û çalakiyên saziyên hikûmî û velivînên pêşmerge bigire. Barzanî dibêje heya ku hêza neyasayî li wê deverê mabe, welatên cîhanê û civaka navneteweyî jî amadenîna alîkariya avakirina Şingalê bikin. Cuda ji wan daxuyaniyên Barzanî, medyayên PKK belav kirin, di rojên 14 û 15 vê mehê serokê saziya istixbaratiya Tirkiya MİT hatiye Herêma Kurdistanê û digel Barzanî û Nêçîrvan Barzanî civiyaye. Malperê Rojnews amaje vêyekê jî kir, Hakan Fîdan di civîna digel Barzanî û Nêçîrvan Barzanî gotûbêj kirine li ser peywendî û alîkariyên navbera partî û AKP û dijatîkirina Partiya Karkerên Kurdistan PKK. Her li gorî nûçeyên medyayên PKK ku heya niha di tûjê derekê dinyê bêalî nehatiye piştrast-kirin, serokê saziya istixbaratiya Tirkiya MİT piştî civînan seredana Şingalê kiriye, bibêyî ku amaje bi vêyekê bêkirin seredana çi cihekê Şingalê û çi hêz û aliyekî kiriye. Ragan jî Hakan Fîdan piştî seredana bo Şingalê çoye bo baregehê serbaziyê Tirkiye li navçeya Bamernê ya ser bi parêzgeha Duhokê. Li ser astê derve jî hikûmeta Tirkiye careke din li ser zarê wezîrê beravaniya wî welatî tekez kir, rêyê nadin PKK li Şingalê qendîleke din çêbike û aloziyê li navçeyê çêbike. Fikrî Îşik jî dibêje bo rêgirîkirin ji wan gavên PKK hemû bijardeyek diber dezdane bi bijardeyên serbazî ve jî eger baca rêgirîkirin ji PKK li Şingalê her çiyek be. Daxuyaniya berpirsên Tirkiye hevdeme digel wêyekê beşek ji şarezayên rewşa deverê welatî û aliyên siyasî wisa dibînin, ew şer û aloziyên li Şingalê rû didin. Şerê bi wekaletiyê welatan e ku li herêmê tê kirin û dawî car ew ê ku lê zerermend dibe her Kurd e.